Orta Delîkê û Serxetê dor sê kîlometre. Li bakurê Delîkê gundê Şêrikê dikeve, dor du kîlometre heye. Ji xwe orta Dirbêsiyê û Delîkê dor 12 kîlometre û Delîk dikeve rojavayê wê, 12 kîlometre di orta wan de heye. Li rojavayê Delîkê Li rojavayê Delîkê ji xwe gundê Melek dikeve. Ev gundê Melek e û Kepezê Kîkan ji xwe ji Çarçoveya gundê Delîkê ji xaka wê ye. Ji xwe roj hilatê wê jî gundê Eteşanê ye û li başûrê wê gundê Tirûbe û Kurkun dikeve. Gorî pêşiyên me ji xwe ji me re gotin. Gotin delîk ji ji wateya wê geliyê newalê delîk newalê de hatiye lêkirin. Delîk ji xwe bi xaka xwe, bi darê xwe, bi rindbûna xwe, bi Xelkê xwe hatiye naskirin. Ew gund tê naskirin, gundek ji gundê Azîzan e, bi gundê Mala Erebo ye. Ji xwe Delîk û Melek di 1925 de hatiye avakirin. Xelkê me ji serxetê daketine, hatine li ser xaka xwe, erdê xwe rûniştine. Ev ev jî nêzî 45 mala tê de heye, 400 niştecî tê de dijîn. Û nêzî 4000 donim erdê wê heye.